Al-Monitor, Ehmed Şera soz daye Trump ku nekeve Hesekê. Li gorî Al-Monitor, Donald Trump jî serokê Sûriyê piştrastî wergirtiye ku hêzên wî nakevin Hesekê. Hevdîtinên di navbera Mezlûm Kobanî û Ehmed Şera de ji ber şertê teslîmbûna tevahî ya Kurdan gihîştine asteke bê encam û bi ser neketin. Rayedarekî Kurd got ku serokê Sûriyê soz daye Donald Trump ku destûrê nede hêzên wî bikevin Hesekê, piştî ku hevdîtinek di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera de bê encam bidawî bû. Li gorî raporê, di axaftina telefonê ya di navbera Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump û Ehmed Şera de, Trump daxwaza bidawiyanîna tundûtûciya di navbera Artêşa Erebî ya Sûriyê û Hêzên Sûriyê Demokratîk, HSD, de kir. Çavkaniyan jî Al-Monitor re gotin ku tevî pêşketinên Artêşa Erebî ya Sûriyê li nêzî Hesekê, Trump jî Ehmed Şera garantî wergirtiye ku hêzên van nakevin bajêr. Al-Monitor got ku ev bang piştî hevdîtinek di navbera Ehmed Şera û Mezlûm Ebdî de ji bo dawîkirina peymana agirbestê hat, lê li gorî raporan civîn baş neçû. Foza Yûsif, berpirsek payebilind a Kurd, ji medyayê re got, Civîn ti encamek erênî nedaye, Şam daxwaza radestkirina tevahî ya Kurdan dike. Çavkaniyên Al-Monitor gotin ku Ehmed Şera di civînê de şertên nû ferz kir, di nav de radestkirina kontrola HSK jî, lê Ebdî red kir û got ku metna agirbestê roja yekşemê bi serhêl hatiye îmzekirin û dê tavîzên din qebûl neke. Roja duşemê, nîvê û yekê Kanûna Pêşîn a 2026 an, Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump bi telefonê bi Serokê Sûriyeyê Ehmed Şera re axivî. Li gorî daxuyaniyek fermî ya Serokatiya Sûriyeyê, her du serokan girîngiya parastina yekparçeyiya xakê û saxvebûna Sûriyeyê tekez kirin û piştgiriya xwe ya tevahî ji bo hevîldanên ku armanc dikin ku aramiya li welêt pêk bînin, anîn ziman. Yek ji mijarên herî girîng ên nîqaşê pirsgirêka Kurd li Sûriyeyê bû. Di vî warî de her du aliyan tekez kirin ku pêdivî ye ku maf û parastina gelê Kurd di çarçoveya dewleta Sûriyeyê de were misogerkirin. Di beşek din a hevdîtinan de her du serok li hev kirin ku hevrêziya xwe bidomînin da ku li dijî DAIŞ'ê şer bikin û gefên terorîzmê bidawî bikin. Trump û Ehmed Şera her wiha xêsteka xwe ya hevpar ji bo dîtina Sûriyeyek bihêz û yekgirtî ku bikaribe bi pirsgirêkên herêmî û navneteweyî re rû bi rû bimîne, anîn ziman. Di dawiya hevdîtinê de hejmarek pirsgirêkên herêmî hatin nîqaşkirin, di heman demê de girîngiya dayîna derfetek nû ji bo Sûriyeyê, ji bo ku ber bi pêşerojek çêtir ve biçe, hate tekezkirin. Şeva ji hevala hemûya re, ji miletê me yê Kobanê û miletê Hesekê. Tevayî Kurdê me re. Dîrok 2026 nozdî yekan e. Em li alana Neşwan e. Her kes ragandinê çeta dibêje em li bajarê Hesekê ne û me Hesekê biriye tiştekî ne rast e. Ev hemî gênc in, em wek hêza taybetî ne em neketine hereketê. Tenê quwetê me ya hindirî di bajar de cî xwe digire. Tiştek nîne, rewş aramî ye, em hemû miletê xwe silav û rêz dikin. Em dibên ber xwe bidin heyanî ku wek gêncê Kobanê, heyanî gêncên Hesekê, gêncên her derê hebin, win pişta wan bin wê berxwedaniyek jiyan be.